Dubare dem baş guhdar û bînerên hêja di beşê çîroka serkeftinekê îro ji me behsa çîroka keçeke Kurd ji Rojavayê Kurdistanê li Nirwijê jiyan dike Leyla Bermikî ev çend salên weke gerok jiyan dike û dîmenên xwe li wan cihên ku serdana wan cihan dike biriya sosyal medya li gel şopînerên xwe belav dike bo ku em bêhtir Çîroka wê nas bikin niha Leyla biriya telîfonê tevlî bernameya me dibe Roj baş Leyla. Roj baş heval ser çava. Gelek spas ji bo te Leyla û spas ji bo tevlîbûna te ta ku em behsa çîroka te bikin û gerên te û çima tu ji vî warî hez dikî û ji vê şêweya han ji ciyanê destpêkê ka em ji bo Ji xelkê re bidin naskirin gelo Leyla Bermikî ji kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye, kî ye bi kurtî tu xwe bidin naskirin. Kerem bike. Roj baş bo te û roj baş bo hemû guhdara. Navê min Leyla ye, ez xelkê Rojava me, ji bajarê Til Temir im. Min edeb erebî xwendiye li Rojava û ev 14 salê min her bajarê Neroj min jiyan kir. 14 sal. Belê. Baş e Leyla destpêka tu çûyî welatî çawa bû? Ji ber zimanek nû yî û çandek nû yî weke keçeke kurd ji te zehmet bû destpêkî yan çawa? Rastî gelek zehmet bû. Ez tena xwe derketim. Yani min ne famîlya min ne li Neroj bû ew çax tenê bûm. Bajarek neh, zimanek neh, cewê wê gelek zehmet bû li ser min gelek sar Neroj. Heme tişt neh bû yani. Ne bi sehalî ez ez teaqlim bûm. Ama ez ti car wek bê istislam nabim ez xwe nas dikim ez xurt im û ez xwe eliman ziman û yani salek salek sax ez bi hacet bûm heta ku ez ketim cew û ez elimîm ziman. Aha. Niha destpêka destpêka te li wê dekê te tiştekî xwend yan berê li welat te xwendibû tiştekî? Me edeb erebî li Rojava xwendibû. Ama ez çûm wir ez xwe min dest bi ziman kir leno ez xwe hairdresser make-up artist im ev 22 sal min salone li Til Temir hebû jî. Min hez kir ez pê yanî berdewam bikim ke kuafêr yanî li Nerwêj leno şixulkî baş bû rastî. Cara ewil min tecrübe kir ku ez tişkî din bixwînim, ez ketim mecalê emin security, şeş heyva min îş kir ke security di miheta qîtarê dû trîk û wilo bes kêfa min jêr nehat. Ez dîs vegeriyam mecalê xwe, xwe di ziman xurt kir û min bo xwe salone vekir û şixul wilo maşî bû. Wek debara jiyanê belê wek debara jiyanê ji xwe ev lê wek ger çima tu ji ev şêweya han ji jiyanê hez dike ku tu bigere û serdana bike? Rastî ev wek divê hilmek ji çûkaniya min û ez dinyê gişî bibînim, ez herim her dewletê ez biarifim ser teqafetê û mujtemaetê din. Fe min jêr xetitand yanî min dest pê kiriye zû de ev 32 dewlet ez derê me ama vî rengî ev rengê vê dawiyê ev salek ez jêr wek divê dixetitînim berî gişî min hez kir ke ez zimanê xwe îngilîzî xurt bikim ez çûm London Brîtanya ez pênc heyva mam heta ku zimanê min piçkî çêtir bibe yani piçkî zanîbû îngilîzî bes newexwandî. Belê. Tê xwestin. Îja min dest min dest pê kir. Aha. Baş e, ji ber xewnek te bû ku tu vê şêweya han ji jiyanê bijî ku tu bigere 32 dewlet ne ne hindik e, rastî jî tê xwestin ku tu bi wan zimanan fêr bibî yan wergêr hebe alîkariya te bike ta ku dikaribe di wan serdanê xwe de kêfxweş bû li gorî tu bixwaze tu ji xwe re bijî. Baş e, niha. Ji kengî tu tu bi şopîneran re belav dike ew kesên ku mutabaa te dikin bi riya sosyal medya ew dîmenên cihên ku tu diçiyê dê? Bi xwe rastî ez zû di ser sosyal medya me bes hema ev bê teqrîben şeş heyv min gelkî rekizand ser û ez gelkî bi kurdî jî û dibê ez cilê xwe yê kurdî çi bajarê ku ez derêmê jî ez cilê kurdî li xwe dikim û ez cilê kurdî jî strankê divê dibêjim. Ez bo ez teqafeta teqafeta qewmiya qewmiya xwe ez gelkî miftexir im kurdiyeta xwe yanî şuûb nas ke li xêr û berekê bes ez gelkî miftexir im xwe ke ez kurd im û ez hez dikim ku ez. Wek vê nîşanî xelkê bidim eno ev qewmiye heye, Kurd hene, Kurd şabek cilê wan heye, zimanê wan heye, seqafeta wan heye. Fe ez min gelkî ji vî tiştî hez kir. Ez kişan dewleta ku ez derê me jî ez vî tiştî rê wan didim. Di her dewletekê ku diçê dê di cil û bergên kurdî xwe dike û dîmenên xwe jî belav dike. Armanca te jî jê ku ev çand, seqafe û nasnameya kurdî di bide xuyanîkirin çi bi riya sosyal medya çi li ew cihê ku tu diçî yê dê. Di riya sosyal medya û hem ez diarifim ser seqafeta vî beledî hem ez wan jî diarifînim ser seqafeta xwe, qewmiyeta xwe, ser miletê xwe. Aha. Îja bi terîqa bi terîqa xwe yanî ino bi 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 şiklê ku ez jê hez dikim di riya sosyal medya ez dadixim bi hezara dişopînin. Îro roj tu bixwaz dengê xwe bigihîne raya xwe dengê xwe bigihîn cîkî berî gişî got me derê sosyal medya û gelkî alîkariyê dike. Alavek demê diwefirîne bi lez mero dikare tiştê ku mero bixwaze bigihîne. Yani ez hesim rîsaleta min wek dibê gelek jê wek dibê ez giham hedefa xwe yanî. Yani ne hemû tişt miheqiqandî bes ino beşekî gelkî baş ez pê derbas bûme. Belê. Niha Leyla dema ku tu di plana xwe û çûna cihekî dikit, tu çawa hazirî ji wê ji wê çûnê dikit? Tu çi ji xwe re em bêjin xalên sereke destnîşan dikî ku ez ê wilo bikim û wilo xwe kim û herim vê dekê û çi tê xwestin ew ew amadekirina berî te her cihekî? Berî giştî divê fiqeta te bi nifsa te hebe, tu zanî tu çi dixwaze. Tu çi dixwazî ji vê ciyanê gişî. Mesela ez dibêm bazê her Malîzya. Ez ê ez ê û divê sosyal medya heye, chat GPT heye, rastî chat GPT gelek alîkariyan dike. Ez ê têkim ka çi selbiyatê vê dewletê, çi îcabiyatê vê dewletê, xutûret heye tine ke jinek tenê sefer ke vê dewletê, Tu wek sêrçekê dike, tu wek sêrçekê dike lê gerekê dike. Tu wek sêrçekê dike lê gerekê dike bê ev welat çawa ye, îcabiyat û selbiyat ji bo eger metirsî hebe jî hayê te jê hebe. Temamen yanî çi mentiqe ez divê herêmê çi bil edê ku ez derim cîkî ez wek dibê ez textiye dikim hemû ciyê siyahî wilo û ez dixwazim ciyê şeibî jî bibînim. Fe diriya chat GPT ji min dibê meselen wel nefterid ev mentiqe piştî saet neh Yani enseh inu nekevê mesela. Yani ez dîrasakê çê dikim ez ne wilo el emyanê derim vê dewletê ez nikarim wilo divê plan hebe. Belê. Fa Chat GPT gelek alîkariya min kirî di vî mewdûî de. Belê, niha dema ku tu diçe wî welatî, tu nasnameya wî welatî nas dike, rewşa wê ewlehî nas dike, cihên wê xweş û nexweş û demên wan. Niha tu çi jî li ber çavan derbas dike, em bêjin çanda wî welatê han, kelepora wan, cil û bergê wan, ji ber carna ez dibînim tu cil û bergên wan cihên ku tu diçî yê de çi şebî bi çi cihên dibin tu xwe dike. Rast, ez wek min ji te got ez gelek ji cilê cilê xwe kurdî hez dikim û ji seqafeta xwe û miftexir im bi vî tiştî bes li muqabil jî ez hez dikim berfim ser seqafeta vî beledê ku ez çûmê ke diyaneta wan, tiqûsê wan î dînî, cilê wan î qew ê cilê wan î ê ê wek dibê ê pê va îhtîfalatê wan î resmî çi li xwe dikin, ka cilê we çi ye? Îja got ez diarifim ser wan. Taban ev giş li heratê şebî ekter şî tu dibîne û ez dihawilînim ez cilê wan li xwe kim û ez têkem cewê wan yanî heta ku ez herim mebedekê ya ez herim cemê mişkile tune bes ez dixwazim ez biarifim û bieyişim seqafeta vî beledî wek ku ew çilo dieyişin. Belê. Niha ev ev Ez gelek vîdeohat ana bi cilê wan jî çêdikim. Ew vîdeohatên ku tu ji wan cihan belav dike bi riya sosyal medya nexasim yên ku girêdayî çanda wî welatî tu çi li ber çavan derbas dike, agahiyên xwe tu dide ser hev ta ku tu ji xelkê re bêje ev welat, ev cih Taybetmendiya wê wilo yê, cihên xweş wilo yê, cihên ne gelkî xweş wilo yê. Ev qas bihabûn heye eger tu bixwaz bê wiqas tê xwestin em bêjin wek pere, şîretan jî tu ji wan re dibêji. A gelek vîdyohatên min û gelek hîn ez ser dişixulim bi xwe ez giş bi destê xwe çêdikim yanî kevsikire û montaj û giş bi destê xwe ino wel neftered ez çûm Balî min got xwande kelifî wixwande wixwande ev cî erzan e ev cî giran e yanî ez ez şîreta didim wan û ez diriya sosyal medya vîdeohata çêdikim ji wek vloggat ino sefra min. pê dewqan dikelifî. Ev dera baş û ev dera ne baş bû. Hay we ji vî tiştî hebe hûn hatin. Hewlo yanî. Şîreta didim yanî di riya vîdeohata. Belê niha tu vîdeohatê xwe bi riya kîjan tetbîqatê sosyal medya belav dike? Instagram? TikTok, Instagram, Snapchat. Belê niha şopînerên te baş çêbûne Leyla. Li gorî em bêjin ev şeş meh yan wekî tu bêhtir em bêjin tu hewl didi bêhtir naveroka xwe baştir bike. Çi tê xwestin yan çawa te karîbû ew kesên ku te dişopîne ber bi muhtewa xwe bikişîne, ber bi naveroka xwe bikişîne. Ji bo ku em karibin ji wan kesên ku bixwazin vî warî bikin şîret ji wan re be, sûdê ji vê em bêjin ezmûna te bigirin. Ke tecrîba me ewel şî tu nasib ku tu çi dixwazî ji sosyal medya, mihtewa te wê çi be û berî gişî wek dibêj herî muhim istimrariyet û misdaqiyet yanî ev xelkê ku te dişopîne tu bi wan re bistîne tu mutwasil bi bi wan re yanî ne wela xelas te dişopîne laykek ji te re lêxistî telîqek danî divê ku tu li wan vegerîne û îhmal nekî vî tiştê ev tişt dihêle ew mewcûd bin bi te re bimînin heta dawî Ama te wan ihmal kir zaten rok dosê munafese pir sosyal medya. Îro ro te cumhurê xwe te ihtirama cumhurê xwe negirt. Te lê gudarî nekir ew ê her cem yek din. Ama istimrariyet yani bi şeklek yewmî vîdeo bi şeklek yewmî tê daxîn. Te cara ewil netîce nedît rok di dos sê mehek tê ille netîce bibînî. Bes ehem şî istislam nebe. Belê. İstimrariyet berî gişî yanî ehem şî istimrariyet. Sosyal medya ehem şî istimrariyet e. Niha di warê sosyal medya û belavkirina naverokan di çi warî de be, çi yên serdanên cihên di cîhanê de, çi di warê din be jî zehmetiyên wê hene. Ji ber wek ku te got jî munafese heye. Çi jî hey di warê sosyal medya gerek kesê ku bixwaze naverokeke baş çê bike, li ber çava derbas bike û berdewam be. Rastî cawan bê gelkî nexwe jî di sosyal medya heye ino tîro ro tu insanek ofendlî ye yanî tu vek sefehatê te vekirî ji her kesî re. Tu wek ber pirtûkek vekirî. Insanê pîs jî wê têkevêne. Insanê waî û insanê newaî wê têkevê. Divê şexsiya te xurt be tu Tê karibe istiwab bike ev telîqatanê selbî, ev araê mixtelif yanî teqebûl nakin ke ti jinek li halê xwe sefer ke gelek tena yanî wilo Belê belê. Hicûm hicûm me hicûm gelek dî heya noka gelek hicûm ser min çêdibe bes ema rastî şexsiya min xurt e ez zanim ez tişkî xelet nakim biranê min xwe hêm ehlê min li destê min in ez zanim ez çi ji vê ciyanê dixwazim û ji heqê min e ku ez vê ciyanê bi şiklê ku ez dixwazim ez ciyan kim fe fe gelkî muhim e yek şexsiya xurt be û teqebul bik ino ev mecal însanê pî jî tê de ye însanê baş jî tê de ye telîqnî selbî weş ter bin telîqnî îcabî weş ter bin divê ku tu xurt bû tu zanibî bi çi şiklî tu li wan vegerînî. Aha Demek nameya ku tu dixwaze bişêne Leyla ku jin jî dikarin serdana welata bikin bi tenê. Jin jî dikarin tiştê ku bixwazin pêk bînin dema ku ew karîn li ba wan hebe, bawerî li ba wan hebe, warê aborî li ba wan çêkirî be û merdûdek wan hebe karibe em bibêjin ew tekalîfên xwe ji xwe re dabîn bikin. Belê. Rast ez rîsaleta min xwe a herî mezin ev e. Teban kul îhtiram û teqdîr ji zilama dihe biranê me yê bavê me ye wek dibe di ciyana me de hene yanî bes dîsa jî jin divê îtîmada wan li ser wan be ew kar gelek tişta bike ev ciyan ji heqê wê ku biring bê ew hez dike ciyan ke. Fe divê sêqetayê nefsayê xurt be îtîmadayê ser wê be madiyen ev gelkî gelkî îdafak baş ji ji wê re xwe ku musteqil be madiyen xurttir dibe. Fe rîsaleta min jinê ev rastî yanî. Dikare Belê. Vê ciyanê. Belê. Belê Leyla. Dengê min dike? Niha dengê te hat. Piçekî qut bû vegeriya. Baş e niha niha ger û. Belê, ger û serdana welatan merov fêrî çi dike di jiyanê de? Penda kurdî heyî hat bîra min. Dibêjin bipirse ji kalê zemana û ji xortê geriyayî. Ev şêweya han ji jiyanê merov fêrî çi dike? Merov fêrî jiyanê dike bêhtir. Merov sûdê jê werdigire. Şexsiya min yanî efû ke zimanê min gelek erebî tê de ye bes rastî ez ser şixulê min inşallah wê baş bibe. Na baş e. Belê. Rastî şexsiya me re xurt dibi gelekî. Tu dikeve mewaqifa tu zane ino tê xwe lazim xwe xelas bi te hel tune yanî. Tu diarifi ser seqafet nî nih, tu diarifi ser muhîtek nih, xelk nî nih, îdafat nî xweş dikeve ciyana te yanî çavê te vedibi ji gelek tişta re. Qeraratê te sarimtir dibi. Tu nas ku tu ketî vê mewqifî divê ku tu xwe xelas kî. Ne birê te li vir, ne bavê te li vir, ne xweşka te li vir e. Tê xwe xelas ke. Tê qerara xwe bistîn bidûn ey tereddud. Belê. Fe şexsiya me re xurttir dibe. Belê. Niha. Hem. Aha. Belê. Niha Leyla ji dema ku tu dervî welê derket çi di warê geran de be, çi di warê wekî kesekî ji welatê xwe derketiye zehmetiyên herî rastê te hatin çi zehmetî bûn? Çi weke penaber, çi weke jin, çi weke kesekî digere hewl dide jiyana xwe li gorî xwe bijî, tu rastî çi zehmetiyan hat û tu çawa karî bi wan zehmetiyan derbas bike û çi alîkariya te kir? Kesin hebûn alîkar bûn bi te re yan rewş ew çanda wî welatî alîkar bû bi te re? Kerem bike. Bi xwedê min ez zehmetî pir bûn zaten ez bîdayet tenê derketim kes piranê min xwe yê ehlê min kes tune bû. Bes ji ji emrê 17 salî îtîmada min ser min e ez her dişixulim min dest bi şixul kiriye emrê 17 salî yanî biçûk bûm. Fe mesuliyet hilaniye. Ne yanî ne sehal bû ev tiştê ku ez tê derbas bes tişt ez xurt im. Ez kesek gelek xurt im. Fe min istislam nekir. Birayê min dest min mesela Aryan bermekî ew gelek dama min dike nefsiyen. Daimen pişta min e. Fe ehel dewra ehel gelkî heye ku ehel dama keçê bikin yanî. Şewtek mezin di ciyanayê derbas wexta got birayê xwe li pişt pêş xwe bibîn bavê xwe wek dibê destê te digirin ne dijî te ne. Ve ev tişt bêtir tîqeta te bi nefsa te tê û te xurttir dike. Çi zehmetiyê tê derbas dibe tu zanî ino pişta te heye te yanî heta got ket hene ê got wek divê tu xwe wan himayet bike. Baş e, niha projeyên te di dema bê Leyla, tu çi proje danî, tu serdana kîjan welatî bike? Bi xwedê piştî heft roj din teyara min li heya New Zealandayê ye. Belê. Li wir jî zê heşt roja bimînim pişt wê ez herim Vietnam û planê min got ez ser sala xwe li Sînê bikim. Ev du sal ez dihelimim vê lehzê. Belê. Baş e. Sala çû min ser sala xwe li Dubey ev sal ez gelek hez dikim got ez li Sînê bikim û inşallah wek dibe. Xwedê got erê wê bigihê serî. Bi hêviya serkeftinê ji bo te û serdanên xweş ji bo te Leyla. Di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje yan tiştekî min nepirsî kerem bike. Spas bo we û ev furset da min ku ez dengê xwe bigihim xelkê me, kurdê me, keçê me û ez bes rîsaleta min ji wan re û hemû keçê kurd ji xwe razî bin, hûn karin gelek tişta bikin. Ev ciyan ciyana we hûn bê ji heqê we yê ku vê ciyanê bi reng istislam nebin, istimrariyet te çi hedef xist. Belê. Belê Leyla gelek spas ji bo te. Keça Kurd ya ji Rojavayê Kurdistanê Leyla Bermikî bi riya telîfonê tu bi me re bû her dem tu serkeftî bî.